Yek hebû jê re digotin Tony Montana. Rojekî Tony birçî dibe û di ber aşxaneyekî de derbas dibe. Dibîne ku wa li ser deriyê aşxanê û wiha hatiye nivsandin, Hûn bixwin bila neviyê we bide. Tony destê xwe dixe berîka xwe, qurûşek di berîka wî de tune û zikê wî jî birçî ye çend roje nan nexwariye. Kêfa wî pir hat. Got ez ê herim bixwim bila neviyê me bide. Ev tiştekî pir rind e. Hema çû ket nava aşxanê û rûnişt got kaş min re xwarinê bînin. Çi xwarina xweş hebû tev anîn ber Tony bi dilçûnekî vekirî ew xwarin xwarin û çayek bi ser da kir, bêhna wî derket û dilê wî rehet bû. Lewra zanibû dema rabi pera nade. Piştî ku zikê xwe kir mîna daholê rabû derkeve wezîfedar gazî kir. Got ka bisekine pizmam, te perê xwe nedaye tu bi kur va diçî. Zû derxe tê dey hezara bidî. Tony berê xwe dayê, got Birako we li ser derî nivsandiye, hûn bixwin bila neviyê we bide. Eva min xwar, bila neviyê min bide. Wezîfedar jê re got Tony ev deyn ne deynê te, ev deynê kalê te ye. Ewî jî wextkî li vir xwaribû, perê xwe nedabû.